li gorî lêkolînekî meydanî gopêşî Daişê di serê meha Tabaxa Par de Şengal dagîr kir û heta niha 4450 welatiyên Kurdên Êzidî hatine şehîdkirin û revandin. Lêkolînir Dawud Xatarê ji malûma News re ragihand gopşêweyekî meydanî ev lêkolîn encam daya diriya hatina malbatên qurbaniyan û guhdariya li wan diyar bû ku hejmara qurbaniyan 4450 welatîne 1137 welatiyên Kurdên Êzidî şehîd bûne û 3304 welatî jî hatine revandin. 1629 welatî jî hatine azadkirin. Ji wan 340 zilam in, 706 cin in û 529 jî zarok in. Her wiha amajebûyekê jî kir. Got bêhtirî wan welatiyan xelkê gund û bajarokê başûrê Şengalê ne got di destpêka êrişa Daişê de deverên wan hatibûne dagîrkirin. Di vê lêkolînê de navê temamiyê hemî qurbaniyan Temenregez û cihê wan hatine tomarkirin. Li aliyekî din li nava bajarokê Şengalê başûrê Kurdistanê êrişeke çekdarên Daişê ji aliyê hêzên pêşmerge ve hate şikandin. Rayêdarekî pêşmerge li Şengalê da diyarkirin got çekdarên Daişê li nava Şengalê êrişa hêzên pêşmerge kirin lê êrişa wan bi tundî hate şikandin.